Temaşevanê hêja ew deme û hemû demê ve baş. Hîwadarim her baş û sax û silamet û bê bela û bê muşkile bin. Kêfxweş im ku careke din di bernameyekê din de di xizmet ve yê rêzdar de me bo pêşkêşkirina bal mijareke din û babetekî din. Berî ku em bername xwe dest pê bikin bîra we neçe subscribe ya anku abonman anku îştiraka evê kanalê evê jorê bîra we neçe. Hem bo dewlemendiya kar û xebata medyayî hem jî bo ew ku ûm vîdyo û berhemê taze zûtir û bi wextê xwe de werbigirin û vîdyoyê tazetir werbigirin. Abonman çi mesrefa wê çi ne, çi xerca wê çi ne ne, hinek zehmetekî biçûk dest pê dikê de hinek hewsele dixwaze û herine na jora Youtubê û vê derê malpera ME 24 Kurd, ME 24 Kurd ya me 24 Kurd peyda kin û wê derê ew ciyê ku diyar e wê derê klîk kin ya bitekînin otomatîk dibine abonman. Û çi nigeraniya wî jî çi ne, çi xerc û mesrefa wî jî çi ne ne û heta nav jî diyar nine yanî eger nigeraniya navê xwe jî bin. Her bijîn û serkeftî bin, em hemû bi hev re baş û dewlemend in, her başî û her xweşî, her bijîn û serkeftî bin, hetanî demkidin.